Em rê pêşeroje Serok ji Îmralı Adasiyê em derxînin. Îsal dê li Bakurê Kurdistanê her kes li bajarê xwe bi hevkariya Komeleya Ekolojiyê bi armanca azadiya fîzîkî ya Serokatî, mafê hêviyê û rewşa rêber çalakiyan li dar bixe û şitlan biçîne. Wê 3 û 4ê Nîsanê li navçeya Xelfetiyê ya bajarê Rihayê jî mîhrîcan bê lidarxistin. Rojeva sereke jî naskirina statuya Rêber Abdullah Öcalan, pêşengê pêvajoya aştî û civaka demokratîk û guhertina şert û mercê wî yên li Girava Îmraliyê ye. Bi vê boneyê birayê Rêber Abdullah Öcalan Mehmet Öcalan banga beşdarbûna çalakiyên 4ê Nîsanê kir. Festîvaleka mezin dike çêbibe, bangewaziya me ji her kesî re û ji her miletî re giraniyê xwe jî ji Kurdan re. Gerekî em rojbîna Serok 4ê Nîsanê bi tevayî em pîroz bikin. Yanê Serok hebûna Kurdan e, gerekî kes ronayiya Kurdan e. Sebê 4ê Nîsanê gelê Kurdistanê û gelê di Tirkmen, Ereb em dixwazin gî werin. Hema giraniyê xwe Kurd e werine. Em vê jî baş zanin. Em vê dixwazin kî kanibekî tevayî Kurda werine vê derekî em rê pêşeroje Serok ji Îmralı Adasiyê em derxînin. Em mesaja xwe bi vî rengî bidin. Mehmet Öcalan diyar kir ku dê peyameke mezin li Amarê were dayîn. Ji bo wê divê xwedîderketineke mezin hebe. Em rê pêşeroje Serok ji Îmralı Adasiyê dernexînin, rê pêşeroje xeterê mezin hene. Caraka di diwê me. Eğer 4ê Nîsanê, 3 Nîsanê em li vê derê mîtîngeka pir mezin çê bikin se, em ê Serok li Îmralı Adasiyê azad bikine. A dawiye bibim eğer Serok li Îmralı Adasiyê ve se jiyana xwe di xetere de. Em 3 Nîsanê de hetanî 4ê Nîsanê li Xelfetiye li gundê ji dayik bû li Amara rojbûna wî pîroz bikin, sebê pêşeroje em Serok ji Îmralı Adasiyê azad bikin. Gotina me xaseka me werge ji her kesî re selam û hurmet.